Jorî heval kîş eşîrê dîtine dinê lê lê ax yar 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 lê rabe nazikê dormamê ez bendewarim yar yar lê rabe şirînê dormamê ez bendewarim wayê xayê ax yar dinê. Servet çi baş î? Serbest ez dê evrûke piçek zîka ji dewamê çim piçeka şûlya hey. Vica eger paşa eşwîrê çûm da te hajê hebîdim. Ne sax bî spas ez ê ême hêrê bênekê bes pa çêd bîtin telefon bûm bihên hevalê me tertîp kirî belkî çîne cihekî. Paşa eger çûlek hebû da te pê ageh bî. Başa spas bismam serçavet min. Sax bî serçavet min. Jala meleka keviye وشي كسي دمائي چيلي چاق رشيت لا جورت خوفي خار ببيل ولا بشنا زوزانه جوري البرد رشي اما ولا بخومي زبكن لنافر شر ما جد غارت عبدو ينادني لي لي آخ يا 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 لرابع نازي دور مامي وزن دوار آخ يا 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 رابع دور مامي وزن دوار ماي. Layfek tiştek şîlek. Bira ma layfet kirîn و حتی نوکه بو لایفه اشته چی جوب نداینه اگر جوبایدو پشمانی تو هاتی توی الویره. ها سی دسته جنوکه هاتی او دیتا آگه دارتی. یه باش. دەچینە بڕگەی شتێک بڕگەی فۆتۆستۆریە لە بڕگەی فۆتۆستۆریماندا بابەتێکی زۆر سەرنجڕاکێشتان بۆ هەڵبژێردراوە. لە منداڵی خۆمانە هەموو ئەوانەی کە خەریکی دروستکردنی هەڵماتی بەردین یان کەلە. شکر؟ ساعت پیش برای تشتت کرد و حتی جایگاه تأخیر بود میشه بس نزانی کنه باشه. جێرە تەلەفۆن. آه یه. لە کوردەواری خۆماندا کەلە کوردی پەتیترینە دروستکردنی کەلە. Ez Peyman Ebdülkerimim, verniyasım Nîwar Bajlûrî. Pitiriya hevalê min bi navê Nîko Gazî min dikin, heta di nav malê jî de deyka min yek ji wan kesayê heta nûke çi nava negazî kiriye min ji Nîko zêdetir. Ev nave bû min gelekî xweş e. Ji ber ku deyka min gazî min dikete, min gazî min diket vî navî. Bû min gelek û gelek ez pê mirtahim rastî jî. نویسینگەها کورسات ساڵە 2003 وەکو ستافێک هاتە دامەزراندن پشتی ڤەگەریانە مەڵبەندی بۆ پارێزگەها دهۆک. نویسینگەها کورسات ژی وەختی ستافێک بۆ نویسینگەه نەبوو حتا 2006. ال 2006 نویسینگەهەکە بچیکمە دەست پێ کرد و هێدی هێدی کارمەندت کەفنە کاریت بێ نویسینگەهێدا. هم وەکو ستاف 2003 ئەس ئەندام بووم دوێ نویسینگەهێدا گەل وی ستافی هاتینە کاری و حتی نویسینگەه ژی هاتیە دامەزراندن ئەس vê نویسینگەهێدا بووم. وی دەمی ستافê me em du kes bûn kursat me pêtivî karmendane bû. Belê piştîngê 2007 wek nivîsîngeha me berfire bû pêtivî montêra bûn û piştîngê me danistandin kir em pêtivî wênegirekî jî bûn. الساڵە 2007 ستافێکی دی هەندێک گەنجی دی هاتنەت نویسینگەهێدا کیشوانە نیوار بوو. هەر توی دەمی دەم هزر کرد ez gencekî bînim neko çimekî bînim fikrayê piçekî ya bertang bît ez mezra xwe kir min dîv çûn kir min hez kir ez min pisyara nîkoy kir min got eke tu şêvî şûlî bikey tu dixurabînî ez dê te în me nivîsîngeha kursat ew jî پشتی چند دانستاندن گل مالا خو علاقات ما و عائلی جگای پی خوش بون. Min jî digel mala wî jî axift hemî pê xweş bûn yanî nîko bêt karê wê negirî biket. Her destpêka hatina wî ez şêm bêjim wekû bereketek bû bo nivîsîngeha me. Kurek rihsivik, xwînşirîn, muedeb, bi rêk û pêk ya diyar bû begrewanda wî ew xêzana ew tê de hatî xêzaneka bi rêk û pêk bûye û bi diristayî hatiye perwerdekirin. Çunke Nîwar destê me yê rastê bû. Wan sê salet kes 2007 heta 2010 berê erkê berpirsiyaretiya nivîsîngehê wergirim. Rojane min û Nîwarî pêk ve şûl dikir. Wa şûlê şûlek teban zehmet bû peyamnêrî û wênegirî. Lê belê ev kura xwînşirîne hîç carekê nedigot ez hîlak bûm, ez westiyam. Ji ber hindê bo cihê serinca hemî heval û karmendê me yê di nivîsîngeha Duhok de. Serbest wekû wekû destpêkek û axiftina destpêkê gotiye em dê şê bîye wênegir û min a xweş bû û ya bi tirs jî bû. Min gotê e. Zêdebarî wê çendê ke karê nîwarî di nivîsîngehê de karê wênegirtinê ye lê belê şêwazê şûlê nivîsîngeha me em gelek cara rastewxwe dikîn. Ev rastewxwe ev layfê têne kirin te pêwîstî çend karmendî dîtir heye bi rûyê înarê ve bi rûyê endaza dengî ve bi rûyê heta meselê kompûterî û mesela lê belê wextê nîwar dibîtin em hemî lê piştrasîn hemî erka encam detin ev e wekû layfa ji derve lê belê eger layfa stûdyoyê ve bîtin hetmen dîsa te pêwîstî bi van karmenda hemiya heye. Ji bilî wê çendê ke te pêwîstî pindê kesek pêşwaziya mêvanê jî biketin. Lê belê nîwar yê perfekt e, yê bi rêk û pêk e, cihê mitmane û baweriya min e. Ew cara ew xefer bîtin di nivîsîngehê de, cihê piştrastiya min e, ev şola hemiya ew encam didetin. Kureke gelekî rehsivik e. Çi şûrê bî jî nabêjî ne. Eskeyî çi dem bît, şev bît, spêde bît, êvar bît. Defme nivîsîngeha Kurdistan jî ya wisa hemî kes jî kes nîne. Ez bêjim ev e dama min e, ez nayêm dama min nîne, ev tişta li def me nîne. Her kesek çi gava şol hebît, heskeyî di 24 saeta ser pê dixwe jî bît, bê rawestiyan, bê gazin de. Kurekî rehsivik e, tirane gel, gel taybet gel peyamnêra jî gelek tirana jî gel diket û yê rehsivik e. Nûke jî çi car jî karê xwe Îhmal nekiriye heta niho jî em gelek pê serbilindî ku wênegirekî genc li def me heta vê radeyê berdewam e jî û îşala dê herê berdewam jî bît. Barûdoxê Kurdistanê min dibînîn çawa ye? Ev jî qedera me ye. Gelek caran nexweşî bi serê me de tên taybetî hatina DAIŞ yan ew nexweşiyê dîtirê yê neteweyî bi serê miletî de tên. Hindek cara di romala de em 10 saeta yê dimayne di romalê de li ser pê. Gelek cara ez bi xwe jî wekû berpirsê nivîsîngehê di war romala de berdewam min live û mubaşir kirîne digel harîkariya peyamnêra kirîne. Şên bijme te heşt saeta jî kesê nîwar ber net neguhartiye her ew tinê li pişta kamîrê bûye lê belê negotiye min ez westiyam yan ez hîlak bûm yan ez têhnî me yan ez birsî me. Ji ber van eger û hokara nîwar yê bûye kesekê Here giring di nav nivîsîngeha me de û bi taybetî li dev min jî wekû berpirsê nivîsîngehê. Wî demî teqrîben sê çar roja bê nivistin me kar dikir, Nîko li gel me bû. Kamîre danayîbûn, gelek ca da çîto êd nêzdîkê xeteriya şerî jî dibû. Ebet wa sê çar roja kes Nîkoyî hest pê nekir ku yê wastiya, çimku zanî şol e, karê rojnamevanî wisa ye. Qet hest bi wastiyanê jî nedikir. Û xema wî jî xem jî ser re gelek bû dît xelkê bê ser û berê hatî û aware ne û ser hela re jî min gelek ca dît ku nîko çû. Av bo xelkî jî dibir ser halet şûrê xwe jî re her av bo awara dibir biçî ji avê derbas kirin cisrî wî demî min zanî ku kurekê zîrek e haş qet bêtaqet ji vî şûlî nabît. Ya rastî tu wî wextî de ne tên ne birs ne westiyan ne germa wî tu wê rojê de yan ya wî wextî. Çi tişt bo min giring nebûn. Tenê ya giring bo min bişêm eva bi serê xelkê Şingarê hatî rêka kamêra xwe bigehîn me kenalî û li kenalî dinya xir bibînîtin û çareyekê li halê van bikin ji ber ku zêde tênî, zêde birsî, zêde nexweşî, zêde karesadeka mezin. Serê van hatî pirêka ku hem xweşî bû bo min rastî. Rastî bo min xweşî bû ku dê şêm vê karî encam dem pirêka kamîra xwe û nexweşî bû min hemî tişt pêş çava pêş çavet min bûn û min bi çav dîtin û nav wê karesatê de bûm. Pitiriya karê min karê hewalî ye anku xeberî. Ev cihê nûke em dîdarê lê dikeyn cihê rasta xwe yê me ye. Cihê layfê di me ye bû kenalî vediguhêzîn. Heza min bû vî karê hewalî bû min gelek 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 xweştir e şiwê ku hizir tendê de bikem filmekî yan jî dramayekê tasîr bikem. Ji ber ku eva ev karesata çêbû yan jî bêjîn ser cadê bînim zarokekê Di halekê ne baş de ez têkekî wî bigirîm yan jî bijîn însertekî wî bigirîn û berçav bikin. Bînim ev e jî wekû filmek û dramayek e bo min. Keyfxweş im gelek. Hezan bû kamîrê hezeka taybet e, ji ber ku tême nivîsîngehê hevalê xwe yê di karî dibînim, belku ji derve hevalê xwe yê di rojnamevanê ji derve bînim. Ev e bo min xweşiyeka gelek a mezin e rastî. Nav nivîsîngehê de hevalên min gelek gelek gel derheqa min de gelek di baş in, serbest e, kak Star e, hevalên me yê dî xirpêk ve, halîkarên min in û piştevanên min in. Lewma jî ez bêjim heza min bo kamîrê gelek û gelek û gelek a mezin e. Elo Seyda baş î? Seyda ew tiştên me hemî hazir in. Bila Seyda dest xweş. Spas bo te. Ezîzî serçavek min ser. Piştî me ev hevîre kelandî dînîne ber ava tezî ewê nişa ser ve yê li ber wê avê şûyn da paqij bît nemîne pê ve. Û xilas hema dikeyne zarfî de kamek kîrê viya diçîne wê de. Alo kî Hîn hazir in? Aha, û ew tiştê min gotîn. Û cemaetê me êdî Dê baş e ev ez hatim diye de. Biçin. Baş e serçav. Deynan? Ne et söyle. Eh. Adil tu kî tavjî ya mal virê. Beyer tu rast tavjî beyer. Muqabilî te. Gelek xweş ama ez dal virê havj min. Adil و hevîr heye. Ew me hevîrê kelan dişî îna. Ev ew hevîrê kelan diye di havêjne tê de. Ne ne ma destî de havêjin çêtir. Ya. Valla. Dê baş. Destî û hema her. Bi gavê preşinî? Hema bi gavê dereşîn çêtir e. Ya Allah fahma şit xuna danim çare. Bila. Hema hindî te pê çêbît bila biçine muqabilî me. Ev hevîre bu hindî ye dî havêjne avê de. Bu piştî wê çend saeteke şinîka dê şûkê xwe keyne hevîr û dî havêjne nêzîkî wî. Bu hindî ye da masiyê karib tenê ve bu karibî tê tevkarînan. Ew gelek lawe. Bijît. Deviş karî zivrim eve. Heskem Mêşkê min safî bibîtin ji dîrî karê wênegiriyê karekî heger tiştekî ve min jîl bibim. Bo min heza masiyê li def min gelek e û gelek pê mirtah bim. Mêşkê min gelek pê safî dibîtin. Çime cewekê gelekî gelekî mirtah de. Heta ez şêm bêjim girtina masiyê hemî tişta ji bîra mirovî dibe. Wekû formatek. Min çi care heş kafiya nekiriye. Çi carê jî neçûyme eger biçim jî gelek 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 kêm. Heza min pitir cihê veder e. Pitir heza min a li ser girtina masî ya ji ber ku zêde zêde Mêşkê min pêwaran dibîtin. Ne bi tenê yê min, belkî heval jî digel min de û masîgir jî bi xwe re dizanin. Demê têne masiyê ber lêva sedê, tenê wî wî armanceka heye. Li çavê wî yê wê şokê ev wiha vêtiye di wê di avê de ka dê rizqê wî bide çi. Girtina masiya rizq e. Di cara hey dê dê masiya ew rizqê te yê berfireh e dê geleka girî. Cara hey jî rizqê kêm e. Çimkî tu nizanî ka dê şûka mirovî kefte kîrê. Di havijiyet avê de Xwedê zanîtin ka dê kefte di nav beynaberekî de yan jî dê kefte tiraşekê yan jî dê kefte cihekê nexweş bû helgirtina masî. Cara heye jî dê hema havijiyê masî lê digerîtin û digel hindê de ji risqê berfireh e. Deha dê girî, bîsta dê girî, cara heye me heta heştêya jî me yê digirtin. Berî ku em bihîne Masiya, em heval dê îtîfaqekê kirin ka dê çînekî ji cihî. Cih bo me gelekî muhîm e. Cara heye em dê îne cihekî 10 şûkêt me, 20 şûkêt me dê qet yên. Li wî cihî ew cihê em çînê îxtiyar dikin. Carê dibihêtin em naçîne wêrê dê cihekî dî îxtiyar dikin. Cih bo me gelekî muhîm e. Her kesekê tête masiya hindek hindek newê çila hejê diketin. Yanî mesela me bi xwe heza pitir ya ser şînî hey. Rengê şîn ez gelek îstîmal dikim. Yê keske hey, keskekê fatih e. Spiyê hey û hecmê heyn. Hecmê wana yê ez bi kar tînim 35 e, 37 e, 40 e, 45 e, 50 e. Ez vê rastî ez vê gelek ema her şilê çilêt min xir eve ne. Rengê wana rengê wana mesela bêjin sor e. Barabtir ew kesê rengê sor bi kar tînîtin. Ciheke yê axa axa sor ke. Yanî axeka sor e wekî rengê çiley têtin. Taviştê ku bo hindê ye pitir çile diyar neketin. Masî jê netirsîtin an jî diyar neketin pêş çavê masî. Masî bi sanahî raketin û betin çê hesas pê neketin. Rengê şîn e. Rengê şîn zî bi zî tavê de hind baş diyar naketin. Rengê spî her wisa rengê kesk bû nav kevzê û cihê tarî ne yê keskatî gelek lê. A dişmêja te tor havitiye. Erê bira. Kema spî vene? He. Ez muhtacim. Bira. Ka dayîn harî min daşî vekê. Çekî dî masî. Masî çekî. Dî hereke hebît an ne? Hebît eh me me hevîrê havêtî yê kelandî. Gelek baş. Hevîrê kelandî havêtî baş e. Ew çilêt em îstîmal dikeyn her her mesafa em mabeyna hevala da dîratiya mesela ez bi xwe bêjim dê. Sîhî havêjim, 40 mîtra havêjim, 50 havêjim. Ka ew şokêt ez tavêjim dê çenda havêjimê li dîf wan hat mînîtin. Û li dîf kîratiya sedê jî mînîtin rastî. Hindek cihê heyên gelek nizm in. Çend mîtreka çêdibîtin masî hin neyê bi cir'et bîtin ku bihête wêrê yan jî li wêrê nêçîra xwe biketin. Cara hey em 600 tavêjinê û li wî qiyasî heta bête 15 mîtra jî. Cih tertîpkirina rînştname an ew cihê em tavêjinê me mesafeya di navbeyna xwe de hey her hevalekî meselen 4 mître heta 10 mître heta 15 mître jî em xwe jêk dîr dikeyn. Mesafa em navbeyna xwe de dihêlîn bo hindê ye ku çend şoka em pavêjinê şokê me nekevne serêk. Di çawa zanî ev cihê tu çûyê yê yê kîr e yan yê nizm e. Demê tu şokê tavijîye tê de ji 12 saniya ser de bîtin heta 15 saniya ew cih tekîdiyê kîr e. Eger bin datir bîtin dê çiley dê zanî wextî erdî dikevîtin dê zanî ku ew cih yê nizm e. Masî li hemî werza êk cih nînin. Yanî havînê vê tu mesafeka dîr pavêjî bi hindê ku ew dê çite cihekê kîr bû cihê tazî. Li zivistana bi ekis zivistana dê tin xwe nêzîkî berlêvê ketin tu hin dîr nahavêjî her ya dirist e. Adil bira her nayênê ez diram çayekê çêkem. Bila bira. Heta çavê te lê bîtin çiş. Bila. Adil. Ha bira. Çi hat? Hadi bira. Tikelê dan. Biçik bû? Hayê biçik bû. Adil. Ha bira. Aması çi lê hat? Vallahi baş bû, baş bû. Te girt? Ha min girt. Dest xweş. Cemaat werin werin şîvê bixwin. Were bira werin ew hazir e. Eger masî neyênê hema werin. Hindek kes diên rêka dermanî, rêka romanê, rêka torê, rêka karebê biçîk yê biçîk bît yê mezin bîtin hemîş nav çin. Rêka romanê her wisa dê biçîk û yê mezin hemîş nav çin. Taybet wextê xerzî yanî karebe tore romane ye. Bila heyva şeş de neyê nekirin. Ne ku heyva şeş tenê bes heyva şeş wek wekû xerz. Zêdebîna masî ye. Me çi tiştê wisa bi dest xwe ve neyîna lê bi tenê xweşiyeka mezin gihişte me. Mêşkê me aram bû. Ev e bû me destkefteka mezin e ne îlla em masê bigirîne û beyne ve yan jî deyne êk hevalekê xwe.